Ji bernameya Jiyana Dayikê silavnê hezkirinê ji bona we guhdar û herwiha şopînerên Dirbêsiyê FM. Careke din em bi we re ne bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Xeleka me ya vê hefteyê jî li gundê Baba Mehmûdê ye. Niha jî em li gel dayikekê hazir in bi hev re em wê nas bikin. Destpêkê merheba ji te re ya. Ehla û sehla ser çawa qîza min. Tu çawa yî, rewşa te çi ye? Baş elhemdullah. Xwedê we bisitirîn elhemdullah. Sax be, spas. Ya dê em te nas bikin, navê te, tu keça kê ye? Navê min Nûra ye. Qîza Eliyê Hecî Ehmed im. Belê, serçava. Ez ji vî gundî bi xwe ye? Ez ji vî gundî me. Belê. Jiyana te li vî gundî çawa derbas dibe? Bi Xwedê bi çûkanî derbas bû û layê me dika xwe kir jî ew jî derbas bûyî me qîz û xort anîne û elhemdullah serê me ji ber wan bilind e elhemdullah yanî serê me neêşandine keçikên baş in xortên baş in. Belê çend zarokê te hen çend keçikê te hen? Şeş keçikê min in û du xortê min in. Xwedê wan ji te bihêl. Xwedê ji te razî be stara Xwedê li we be. Çar keçikên mêr kirine, sê li Tirkî ne xortê min î mezin û du keçikên min jî cem min in, yek mezifa asayîşê ye û yek jî cem min e û lawikên betal li cem min e. Ser çava. Ya dê kam ji te nas bikin jiyana te berê çawa bû, çawa bi te derbas bû beriya ku tu mêr bike? Ê berî em mêr bikin karê çolê bû. Em bi hevala ca xwe bûn. Yanî çi bikira em pê re bûn. Yanî çi kar bikira çol, hindir em pê re bûn. Me dilê wê nedihişt. Û Xwedê heya mir jî ji me razî mir. Yanî miriyê we jî gelkî ji me hez dikir û me jî ja xwe hez dikir. Wek hevala bû. Û Xwedê me em hatin vir jî me kir. Yanî em seriyê viyalî gund in. Em hatin viyalî ew ji mala me dika min in. Û bi Xwedê me bi hev dûr derbas kirî û dinyayê biqedê. Erê walla. Ka ji me piçkî behsa karê xwe yê berê bik. We bi çi awayî kar dikir? Bi Xwedê cama şeveqê radibû ba me dikir. Digot rabin em ê herin pûş. Berê pûş bû em zarok bûn. Em ê pêr biçiyana. Ew ê hokê xwe girê daya û em jî me pêr em dimeşiyan. Me alî wê dikir. Karê me ev bû. Em diçûn wextê nîska em diçûn nîska, wextê pembo em diçûn pembo. Arê bi Xwedê karê me ev bû. Karê we jî her yek jê wextek wê hebû. Her yek wexta wê erê ez wexta wê de. Şeveqê em radibûn em diçûn pembo. Em êvarî dihatin me tedî berê çekê desta bûn ava a me a dewla bû me dikişand. Tedî em negiyan ê hêlê. Tedî we çawa av dikişand wê demê? Ê me bîr dikolan 20 mitro bû ne werî bû. Uca me bi dewlê û çirkê dikişand. Erê wey. Uca êvarî me karê xwe giş dikir sibê zû em dîsa diçûn me pembo diçîn. Belê dema ku hûn diçûn pembo herî bêtir tu kê hûn diçûn ji xênî malbata we yanî? Xwedê em û gundiya bûn wek di hewya dimê hûn hevalê hebûn em jî hevalê hebûn. Me henek dikir heyal me dibû êvar. Me carna şer dikir em li hev dihatin awe rê bû derbas bû. Behsa henekê xwe berê bike. Henek pir di navbeyna em û hevalê min de bûn û heyana ka ji hevalê xwe hez dikim. Û yanî wek dawiya dibê yanî ştegaliyê me cem wan hebû ê wan jî cem me hebû. Û em her kê me derkê dem çûn û heya naka ştegaliyê wan cem me yê û ê me jî cem wan. Heta ana jî hûn hûn hîn hûn heval in hûn bi hev. E hîn em heval in. Em bi Xwedê em hevdû dibînin em belkî ji hevdû têr nabin. Îja hinek çûne Tirkiyê hinek li vir in. A we rê derbas dibe erê bi Xwedê. Ka ji min re bêj henekê we herî bêtir di aliyê çi bûn? Hûn wê çaxê jî biçûk bûn. Erê em çû yanî wek henekê ana bû. Her ser tişt mista bû me henek dikir. Me tişt yanî ser hevdû leqte me didîtin me çî me digot îro tewa kir wê digot na em wan e kiriye. Ser hev jî dieliqan. Me dieliqan ev bû karê me ev bû dinya dola. Elhemdullah weke keçikê me mezin in xortê me hene îja me dor da we. Belê. Yarê wê. Em jî wan e. Em û hevalê xwe digihên hev, cana jî em dema xwe ji bîr dikin. Ê ev jî em jî werê bûn e. Ê bes em heya naka ez hevalê xwe hez dikim. Pir ez ji wan hez dikim. Rastî hevaltî pir xweş e. Pir ji wan hez dikim. Ana zarokê min dibêm yanî hevaltî ku hûn wan re bin pir xweş e hevaltî. Erê bi Xwedê. Wekî dinya derbas bû. Erê bi Xwedê. Ya dê em ji te nas bikin, berê dema ku hûn rûdiniştin di nav malê de te dît te jî got, te anî ziman, hûn êvarî vedigeriyan malê. Hûn herî bêtir we êvarî çawa dikir? Bi Xwedê herî êvarî bêtir ca me dihat hevîr dikir. Me yê av bida ser wê serê xwe me yê bişta, me yê çekê xwe biştaya, ca me berî em herin pembo nanê xwe lê dixist û me nanê xwe yê germ xwar dibir û em diçûn. Em peya tê diçûn cam. Kir bi nan wê çaxê we nan lê Ê min lê nedixist cam qêmîş min nedikir zarok bû. Belê. Yani êşter min emrê min neket 17 yani 16 bû neket 17 zatim cem layê me em zarok bûn e. Tu jî biçûk bû dema tu zewicî. E keçikê min jî biçûkanî mêr kirin. Çima te wilo kir yadê? Ê ew nesîb e. Nesîb tê ve nagere. Belê. Tu nikar ana ka nesîbê te bê. Ma dikar ve kar ca te bêna. wextê tu pê razî bî. Erê tu nikar erê tu nikar bî. Erê bi Xwedê. Xwedê bi keçika me ana ka li asayîşê yê. Wa mî dilê ji tê de bû ew jî zewicî li Dirbêsiyê. Ew jî emrê no no kirtî nozda. Erê bi Xwedê. Keçikê mî dinê li Tirkiyê elhamdulillah. Zarokên feqîr in ez ji wan hez dikim. Ew jî ji te hez dikin. Erê walla ew jî min hez dikin. Belê. Ya de ji me re behsa rûniştinê te bi bav û kala re. Ekîd ana niha rûniştinê te jî hebûn bi bapîra te re yan em bêjin. Ê bavê me zû bavê me zû mir. Û pîrkê me zû mir. Em çûçik bûn yanî me gelkî bîr nedibir. Wan xewnekê bû. Bavê me birê wî li ser destê jinbava me bû sêk salî mir. Ê em biçûk bûn yanî me gelkî miaşera wan nekiriye. Hema jinbava me hebû. Jinbava min neh sala berê mir. Dihat cem me pîrka me hebû, pîrka min ya jinbavê hebû, ca me hebû. Yanî me nas dikirin e. Metkê me hene. Rehma Xwedê li wan bi ne hinek mirine. Hinek hene tên cem me, tên cem me ziyara. Xwedê tên malê me rûdinên, em wan rûdinên, carna teelî lê dikin îna wek berê ji dirbêsiyê wan tên erê bi Xwedê. Yadê ka min jî nas bikin dema ki te mêr kir. Te dî tu jî bi temenê xwe tu biçûk bû. Te jiyana xwe çawa derbas kir û tu biçûk bû û te mêr kir? Ê bi Xwedê min kir û layê me dikan bû ji min mestir jî bû. Û danê bi Xwedê min bi şirîkar derbas kir û bi Xwedê şirîka ji min hez dikir û ana jî ez bêm çi peyva min li erdê naxin. Peyvê min li erdê naxin û bi Xwedê yanî ez cêhatî bûm. Yanî wek di heya dê ez gelkî cêhatî bûm ji heq xwe derdiket. Erê bi Xwedê. Û bi Xwedê heya nakam wan nav hev de ne. Sê malek di dê me çûne Tirkî, van sê mal cî cem hev in û ev jî mala apê min e. Û Xwedê lê me û cîrana je vîna ne mayî elhemdulillah. Belê. Yadê em ji te jî nas bikin dema berê tim yanî wekî ji xwe kiribûn wekî adat û teqalîd bûn. Yanî keçê xwe biçûk bûn didan. Tu jî li ser vê riyê bû yan çawa? Na. Nesîb vaya. Erê yanî ne eno wekî adat û teqalîd te dî berê jî biçûkanî Na Xwedê nesîbî. Min e lawkên va mezin emrî 33 sal e. Û keçikê min jê biçûktir e va mêr kirine. Û bav keçika min lê vir di keçikê min î biçûk jê mêr kirine ê wê hîne ew mêriyayî ew a nisîb Xwedê tîne wey ne mere tîne ne bi destê mere yî erê bi Xwedê. Te dît te behsa nanê tenûrê jî kirî dayika te tim lê dixist. Niha tu jî nanê tenûrê zarokê xwe lê naxî? Belê wela ez lê dixim ez elimî ez lê dixim. Tu çawa lê dixî nanê tenûrê? Xwedê ez hevîr dikim zarok hevîr dikin ez jî hevîr dikim derim ji xwe lê dixim kuncî dikim karê lê dixim. Sibeha zû zû radibe. Ez jî zarok lê dixim bav dikin wê waz jî ez ji xwe lê dixim. Xwedê nanê firnê ji me re tê bes ew ya xweş. Belê. Erê bi Xwedê. Nanê tenûrê wilo bi taba mere yê yanî bi keda tê jî ekîd. Erê xweş nanê tenûrê xweş. Belê. Yadê em nas bikin jî dema piştî te mêr kir, te kar û xebat te çi kar kir di malê de yan bi zarokê xwe re? Xwedê tu bê hema karê malê her kar bike. Heya na ka vê spê me kirî. Belê. Yanî em kevanî ne, em kuleka diaşirînin, em heywana diaşirînin. Sebra me bê wan nayê. Xwedê ez wek dawîya dibêjim ez xudra wan ji xwe re datînim. Yanî sebra Xudra jî diçînin li vê de? Ez ji xwe re datînim yanî yek bê ji xwe re rakê. Vana ana xwe me hate di nav de bûm ji xwe re xez datanîn. Yanî yek bibe yanî kêfa me re tê, ava me heyî, bîra me heyî. Ana te çi çandî li hewşa xwe? Min bexdûnis danî, min xez danî, min fûl danî, ez ê ana ka pîvaza deynim, tilpika ji bo rojiyê deynim. Ji ana hezirê xwe rojiyê. Ê erê wey. Ma eno ez naxwim jiya. Ez datînim yanî mala bavê min wan ji xwe re tên bibin. Yanî yek hacetî tişkî ji xwe re dibin me ji xwe re pê kêf dikin. Yanî xweş şîngahê malê erê bi xwedê. Te behs kir jî tu heywana jî xwedî dike. Ez sebra min bê heywana nayê. Ez nikarim bê heywana. Hezkirina te ji wan re heye? Hezkirina min ji wan heye. Ez pir ji wan hez dikim. Wild hîna biçûk bûm ji wan hez dikim. Belê. Xwedê kula kêmane em êm dikin. A wextê biharî ji erdê me şirin derim ber. Belê. Derim ber ez û keçik ji mir digihîne çolê ez û bavê wan ji xwe re derim ber. Yanî ke zarokê biçûk nav distê min tune ne. Belê. Erê bi Xwedê. Û werê derbas. Xuya ye hezkirina te ji wan re pir heye. Ez nikarim. Ge serê sibê bine zan çawa gund e, gi mirîşka te tune be, gi kulekê te tune be, gi şîrê te tune be, gi tu nerê hêka neynê. Tê erê yekê xerabe ji dirbêsiyê çi bikir? Ma va em li gund ne werê. Erê wela. Xwedê hîna ê me adetê me wek berî. Yanî tişkî texeyir di me çênebû. Carna zarokên wê yadê tişt çi tişt xwe ranayê li telefon. Ez dibêm yaxî de bere adeta me nexeyir e. Carna ez mirov dikine zarok har diştaxilim û hew. Erê ew jî telefon baş e wextê gi lazimiyek jê hebe. Xwedê gişane ez xwe carna diştexlim zarokê xwe sewt û sûra û ne zêde. Yani tu bêra erê û çî bi sebra min lê nayê. Erê bi Xwedê. Ka ji me re behsa jiyana xwe bik biya bor jiyana te pêr çawa derbas dibe? Xwedê baş. Te got jî ji te hez dike kêfa îro yanî Ez jê hez dikim. Ew ji me hez dike û çîk dike. Em şer jî bikin jî em ji hevdu hez dikin. Belê. Xwedê li ser bi. Ji xwe wilo gerek hezkirin jî hebe. Na wala layê me dika min. Yani bê şer jî nabe. Bes hezkirin tiştê herî ev. Em jê hezkirî mû yê kir. Te ser hezkirinê. Layê me dika min herî. Berdêlî bû. Berdêlî bû. Berdêlî bû. Ka ji ber behs bik çima dema berê tim berdêlî bû yanî berdêlî berdêlî tiştekî bêşî bû. Min ez te bêjim ana kes nema gunê kesî dixistiye xwe. Her pîrekek bi xortekî razî bibe ew ê ji xwe re bike wê bi nê stiyê wê de be. Yanî ew ê mesûliyeta xwe rahêlê yê. Ê berê diko illa li hevdû dixistin lê dixistin illa tê berdêlî û yanî Neka li hev dûne hema birê min wê jina xwe li hev nedikir. Hewî anî ser wê ti tehm nedayê bi xwedî. Îca ew jî la qîza xalî wî bû. Yanî dilê wê layê xalê yê nebirî. Xwedê kî dê hêwa saetkê cem wî nedima. Xwedê ana ew jî heyî û zarokê wê henî û elhemdulillah kişkê xwe dani mêr. Û xwedê em jê razî ne jî. Qîza me dika me bû. Erê wala ca me ser qebûl nedikir birê me ser wê qebûl nedikir me ser wê qebûl nedikir merivê ye merivê me ne Merivin ji barî serê e zarokê me dikamine ev malbat gî zarokê me dikamine Belê. Erê bi Xwedê. Û ana li vê de li vî gundî hanê hûn giş herî bêtir malbatek in yan çawa? Em bavê me û apê me ew melakê gund in. Belê. Û vanê dinê jî ew jî hatine. Te dî eyamê berê hicre û kana çêbû. Her kes xwe re hatine. Kalkê mela kê gund e. Li cem kalkê min her kê xanî çêkirin, zarokê wan çêbû. Va bû emrek bû hatine. Wala xweş wextê me re ji gundekî bi û li gundê xwe jî bimîne, zarokê xwe jî lê mezin bike. Xwamî dinê jî vajintiya min e. Ev ana rabû. Giş dayî hev û ji hev stendî. Erê pir bû ziriyeta kalkêm pir bû kalkêm wê çaxê yanî duwa sê jin anîbû 12 qîzî wî hebûn. Maşallah. Xwedê ji te razî be rehma Xwedê înşallah stara Xwedê li we bê erê wala. Ya dê gotinek te herî dawî hebe. Xwedê gotina min dixwazim milet giş kêf û şahî be û ev çî ji dilê însana derke ji mêrê bisilman. Û Xwedê Teala ibad gişî hidayet bike û rehmê li me ke û Xwedê we bisitirîne û hezar rehme li dê û bavê we be û em ji dinyê cêr û cîranê xwe razî ne û ji gundiyê xwe û bi Xwedê ew jî gerek ji me razî ne û saeta we gişa xweş be. Sax bî ya dê saeta te jî xweş be. A te jî. Bînerên me ji xwe niha jî em gihaştin dawiya bernameya xwe ji bona vê xelekê. Ta vê kêliya hanê em ji we re dibêjin bi xatirê we.